Gulê Topal bi heşt zarokên xwe ve heftiyeke di mala xwişka xwe de dijît. Piştî dubare awarebûna wê ji Şingalê bo parêzgeha Dihokê. Berî pênc mehan wê mala xwe birbû Şingalê. Xaniyê wan li Komelgeha Sîba Şêxidr e. Lê ji ber nebûna xizmetguzariyan neşiyaye biçine wêrê. Li nav bajêrê Şingalê di xaniyê kesekê dî dat man. Lê wêrê jî xizmetguzariyên pêdivî nebûn. Lewma wê dubare awarebûn hilbijart. Ne medrese li wir hebû, ne tiştek dane me li Şingal de. Me got li me çine dîsa Kurdistan. Heke sî baba misaada me kirvana hebê min ji der û ciyê xwe nehadwana. Bi ceza rûyên min çar pênc li medresê û li medrese li Şingal de nebû. Û tiştek nedane me. Me got me çine Kurdistan me got ke di kerexane dîsa dane me. Her çende xwişka Gulê di xaniyekê bi kirê daye li gundê Bacit Kendala. Lê ji neçarî her du xêzan di xaniyekî de ne. Heta ku cihek bo bihête dabînkirin. Xwişka min hat, gelekê gunehê min pî hat. Cil nebûn li ser binê vê firaqek nebû xwarina xwe tî de çêka. Min rabû î reng misaada wê kir. Min got heta carê xwedan xêrek lî dipirsî û misaada wê dike. Yanî ze mecbûr bûm. Xwedê halê min jî gelekî xerab e. Ji gel dirûfekî wisa dey me. Bes ez ketîme xaniyekî î bîcar de û. Xêzanên ku ji kempên parêzgeha Dihokê vegeriyayne Şingalê. Badekên xwe radest kirîne ku êdî dê li wê deverê jîn. Lê pitirî 500 xêzanan daxwaz kiriye ku dîsan vegerine parêzgeha Dihokê. Deh ji wan vegeriyayne li dîv amarên parêzgeha Dihokê. Hejmareke zor daxwazê bikin vegerêneve we yê întizar hindê dikin ku vegerêneve. Me dergehê Herêma Kurdistanê di vekirî ne we dê di vekirî bin. Bo her Kurdekê yan bo her pêkhateyeke dîtir yan bo her hawilatiyekê yan bo her binemaleke ku hest bike tenê yanî giyanê we yan kes û karê we jiyana we ya di metirsiyê de dergehê Herêma Kurdistanê di vekirî bûyne û dê di vekirî mînin. Ew jî xwişk û birayê me ne. Li parêzgeha Dihokê nêzîkî 600,000 aware û penaberan hene ku di nav 21 kempan de dijîn. Li sala 2020ê nêzîkî 6000 xêzanên awareyan ji kempên parêzgeha Dihokê vegeriyane ve bo devera Şingalê. Di mawê meha borî de hindek ji wan vegeriyane ve. Û xwestin biçine wan cihên xwe ewên ku berî nûke hêlayn. Lê ew cih hatîne girtin bo hindek awareyên dî. Lewma saziyên peywendîdar tewildanê dane ku cihên nî bi wan vebînin. Eyûb Nisirî Rûdaw, Kempa Bacit Kendala.